Ev aleya Kurdistanê ya ku ji 2017 an ve ji roja rîfrandoma Kurdistanê ve li ser mala xebatkar û tîkoşer yê xwedêjêrazî Lezgîn Yûsif Mihemed li gundê Kevrê Dena ya girêdayî bi devera aliyan ve nehatiye peyakirin. Ev pînos û pirtûk li hevalrefên xwe digeriya lê mixabin destê qederê meztir û bihêztir bû. Ew qedera ku sîber û ayîn û lazgînê piştî bav dihişte bêbersiv û bêdeng dima ji dengê lazgînê bav. Hevjîna xwedêjêrazî bi hemî hewldanên xwe ve wan zarokan fêrî rêbaz û çanda lazgîn ew ciwanê rewşenbîr û xebatkar didê meşandin. Girê pirê dersê kurdî bêjê. Hinek sêgirkî hatine mala Mihemed Emîn got wela ev cîya lezgîn e. Digot tê Nebî Saadî diçê Mûsa Gewre diçê sêgirka dersê kurdî dike vê de na. Digot bila zarokê erebî werin ez ê bêjim ewa de bielimin ev dersê kurdî didine wan nizanin. Xwedê û zarok ne biçûçik darcan digot wî hevalê zarokê Gotanî xwendin digota wa. Hingî rihê dixwendinê de bû. Xwedê defterî lih li ber bû. Kurê min defterî li ber bû. Lih dixwend. Ez nizanim wê ca. Hingî hejê dikir. Û behsa dosta dikir. Hevala wele rihî bû do hevala re bû. Ji xwe ew kurdî tê tevay tiştekî nakim. Ew hevaltî tevay tiştekî nakim pê re bû çû qedirê. Qedirê we dirêj kî. Xwedê we bigihînê berem û mexseda û tu bela nebînin. Cahê Xwedê bîn. Heval û hogirî wî wê çi kula dilê we di Xwedê pêk bênê. Xwedê aha vê kula wî na wa defterê di mal de mayî û qelem û defterê mayî di mal de. Lezgîn Mihemed di bûyereke hatin û çûyînê de canê xwe ji dest da. Ji wê rojê ve malbat û gundî û rêxistina partî wê roja diltezîn divejînin. Pesin û karê kurdayetiyê xwebexş Yê Xwedê jê razî tênin ser ziman. Lezgîn ji çûçkaya xwe ve bû, eşqî dost bû, heval bû, miletê xwe bû, ehlê xwe bû, arîkar bû, dûrî meşakil bû û piştî mezin jî bû bi xwendina xwe ve hate girêdan. Lezgîn bi rastî gelekî ji xwendinê hez dikir, dixwest ku xwendina xwe xilas ke. Û Lezgîn mamostekî kurdî bû weke gotî di mentiqa me Eliyan de yek gund nema ku Lezgîn zimanê kurdî nedawa û fêrî ziman nekirin. Rastî gelekî eşqî malbat bû, eşqî heval bû, eşqî dost bû, eşqî gundî bû. Tenha pirsa Lezgîn ji zarokeke gund bike. Bi rastî gelekî hijêkirina Lezgîn dilê wa de heye. Ji ber Lezgîn hij xwe dikir û hij gundiyê xwe dikir, ehlê xwe dikir, miletê xwe dikir. Bi rastî Lezgîn em gelekî yanî Lezgîn xisarek bû ji partiya xwe re, ji miletê xwe re, ji dostê xwe re. Berpirsê Rêxistina Partî Demokratî Kurdistanî Sûriye li gundê Kevrê Denaw li devera Aliyan, Mihemed Emîn bavê ciwan, şahidhalê kar û xebata Lezgîn bû. Hêstir û hêvî bi hevdu dihûnandin û tevger û berxwedaniya Xwedê jê razî anî li ser ziman. Kurdiyet di zihnê wî ne de bû. Nehcê berzaniyetê fikr û ramanê wî nebû. Gelek tişt lezgîn li ser kurdiyetê meseleta şiir û adab û wana çê kiribûn. Niha tu li nivîsgeha lezgîn dimeyzênê bi rastî jî weke tu herê nivîsgeha perîfîsorekî. Yanî rê ji kitêba û ji wana tê de nîne. Ew de ew kitêbê wî ne hemû jî ser dîroka kurdî ne, erebî ne, farsî ne. Tiştek nîne ku li cem Lezgîn peyda nedibû. 2008 de telebetîsa xwe da Partî Demokratî Kurdistanî Sûriya û berdewam kir karê xwe de heta roja talî ku jiyana xwe ji dest da heta gihata bû endamek ji endamê partî yê Hey'a Fire Partî Demokratî Kurdistanî Sûriye de di wê derê de jî bi rastî jî Lezgîn hişt ku kete dilê her kesekî de netîca karê wî na, netîca xebata wî na, di nav hevalê wî na de, di nav dostê wî na de, di nav partiya wî na de Lezgîn hişt ma di dilê her kesekî de kesê ku Lezgîn nas kirî netîca kar û xebat û nîdala wî na. Lezgîn Mihemed ji dayikbûyê gundê Kevrê Dena di sala 1983 an e. Derçûyê Kolîca Adab bû. Dihat nasîn wek ciwan û mamostayekî xwebexş di fêrkirina zimanê erebî û kurdî de di herêmê bi tevayî. Di 1008 de tevî refên partî dibû. Rolek lezgîn ya taybet hebû di çalakiyên Yekîtiya Xwendevan û Ciwanên Demokratî Kurdistanî Rojava de. Di sala 2018 an de û di bûyereke diltezîn de çû li ber dilovaniya Xwedê, lê hê jî kar û rêbaz û aleya Kurdistanê ya ku Lezgîn hêldayî li ser mala xwe hê jî bilind û xuya ye. Berzan Hisên Kevrê Dena, Ark.